Û em hîvîdarîn ku gelê Kurdistanê tehemula wan hebît we sebra wan hebît çunkî proseya aştiyê proseyeka pîroz e ema ne ya asan e. Serok Barzanî û şanda li gel di 16 Mijdara 2013 de serdana Diyarbekirê kir û du rojan li bajêr man û bi siyasetmedar, rêveber û nûnerên saziyên civaka sivîl re hevdîtin pêk anîn. Wê demê ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd proseya çareseriyê birêve diçû. Serok Barzanî jî ji bo piştgiriya proseyê serdana Diyarbekirê kir. Rojek ku me. Siyasetmedarên di nava AK Partiyê de serdana Serok Barzanî wekî serdaneke dîrokî dinirxînin û dibêjin wê demê jî Serok Barzanî xwedî roleke girîng bû, îro jî wisa ye û her dixwaze pirsgirêk bi rê û rêbazên aştiyane werin çareserkirin. Wek rojeka cejn bû. Her kes bi alayê bi ala Herêma Kurdistanê ketibû cade û kolanan de digeriyan û li meydana li qada Qenter de jî ji 100,000 zêdetir însan civiyan. Bi rastî ew rola wî wê rojê gelek xurt bû. Çunkî em her kes zanin Kurdê Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava ferq nake çi Ewropa çi dinyayê de her kes ji bo temamê Kurdan hemû Kurdan Kek Mesûd Barzanî rûmetêke, şerefêke mezinê Kurdan temamê yan e. Ji ber wê jî wexta ku ew hat Diyarbekirê jî xelkê qedrê wî zaf zanibû. Îro jî her kes temamê 30-40 milyon Kurd tev qedrê wî zanin. Rola wî gelek muhîm bû. Kek Mesûd însanekî demokrat û sivîl û bi rê û rêgeyên aştiyane û demokrasiyê dixwaze ku temamê Rojhilata Navîn de pirsgirêka Kurd çareser bibe. Ji ber vê rola wî ya sivîl û demokrat her kes jî qedrê wî zane. Ereb jî qedrê wî zanin, Faris jî zanin, Tirkiye jî qedrê wî zane, Kurd ji xwe qedrê wî zaf zaf zanin. Ji dergehê Xabûrê heta Diyarbekirê bi dehan hezaran welatî bi kelecan û keyfxweşî û bi alayên Kurdistanê pêşwaziyeke germ li Serok Barzanî kirin. Serok Barzanî di serdana xwe ya şaredariya bajarê mezin ya Diyarbekirê de gotibû ew wekî miletê Kurd aştîxwaz in û ew destê xwe ya aşitiyê dirêjî birayên xwe yên Kurd, Tirk, Ereb û Faris dikin. Hatina me bo Amedê qet nebû çi hedefên dî ye. Me bo piştevaniya aştiyê ye. Me bo piştevaniya hindê ye ku ev prose newestî û berev pêş biçî. Siyasetmedarên Kurd dibêjin bi proseya aşitiyê hêviyeke mezin ya çareseriyê hebû û niha jî ji bo çareseriyê pêwîstî bi rola Herêma Kurdistanê û Serok Barzanî heye. Anha astengîkî mezin heye. Dîsa jî vî astengiyê ji bo ku derbas bibe divê her hêzê Kurd a, her hereketê Kurd a, her partiyê Kurd a û serokê Kurd a bi taybet jî serokê wek birêz Mesûd Berzanî rolê xwe yê girîng bidin leyîstandinê. Bi tev û her mercî, her şertî, bi tev û ku di nav Kurda de hinkî nakokî hene, di nav hereketa Kurda de, di nav partiyê Kurda de, di nav em bêjin rêxistinê Kurda de. Lê berê dîsa jî em dizanin Kurd van pirsgirêka ro bi ro dixwazin çareser bikin û mecbûr in ji bo çareseriyê re. Siyasetmedarên Kurd dibêjin di dîplomasiya çareseriya pirsgirêkên navçeyê de Serok Barzanî xwedî rol û bandor e. Siyasetmedar amaje dikin hêviya wan ew e ku bi hewlên çareseriyê yên Serok Barzanî yên li ser esasên sivîl û demokratîk pirsgirêkên Kurd û neteweyên din bêne çareserkirin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.